Qadê bi rastî rewşa bazarê am ya şer e. Ji nebûna mûçeyê bo tesîriyeke zûr e li ser bajarê me. Bawer bike tiştekî baş e yanî teqrîben 25 sedî bo me kiriye daşkandin yanî eveş bareke ku li me vekirî çunke tu rastiya halê me dibînî ev e halê me sekê teyr lêre niye. Û em hez dikin ev kêşe bi kotayî bêtin. Wezheke baş bibîte ve û bazarê me bi cimûcûl bikevîte ve û. Şûl niye. Şûl gelek û zeîf e. Yanî seheke bajarî xwe sawarê nayîn û biçin. Yanî kabarê panzîn niye bikete sawarê xwe pê bête biçît biçikê xwe bete bajarî an bete erdekî. Silav û dembaş bînerên Paytext Mîdya. Ez nûke li Newroz Bazar im ku yek ji mol û cihên bazarên Akrê ne ku qerebalixiyeke zor li vêrê hemî dema em bêjin ya qerebalix e. Lê diyar e ji ber ku ew rewşa darî ya sext a hemî mûçexorên Herêma Kurdistanê hey li vêrê jî karîgerî li vêrê jî kiriye û lê xudanê evê molê xudanê Newroz Bazar em bêjin daşkandin li ser hemî ew dikanên hûn dibînin kiriye û ev jî bûye cihê dilxweşiya xudan dikana. Eger ez êk ji xudan dikana werbigirim li vêre çawa nî baş î? Selamet bî ser çawa bi xêr hatin ezîzî selamet bî. Destpêkê rewşa çawa ye bazarê? Xwedê bazar niye gelek gelekî zeîf e. Ev ji vedigerî teve mûçe texîr bûn. Ji layê Bexda ve mûçeyê nahên. Îca ev tesîreke baş e li ser bazarê kirî yanî xerabî ve zivirî teve bû me xera. Baş e, peyama te çi bû xwedanê wê molê ku daşkandin bango kiriye? Çend sedê daşkandin? Xwedê daşkandina kirî li 25 sedê daşkandina kirî. Em destxweşiyê lê dikeyn li Hecê Yasî ve. Rastî ştekê baş e. Divêt hemû xwedan milk, xwedan dikan, xwedan xanî yanî daşkandinê bikin bo kirêdarê dixwe. Çunka tu bi xwe dibînî zirûf gelekê nexweş e. Şûl niye. Şûl gelek û zeîf e. Yanî seheke bajarî xwe sawarê nayîn û biçin. Yanî kabarê panzîn niye bikete sawarê xwe pê bête biçît biçikê xwe bete bajarî an bete erdekî. Yanî rastî wezeke yê baş niye. Êca divêt xwedan milik harîkar bin û rastî destxweşiyê lê dikeyn ke daşkandina bi me kirî. Hêvîdarên hemû we bikin. Yanî gelek harîkarî li we kiriye. Kes bi deyn tişt hat betane. Xwedê bi harîkariya me kirî û rastî wekî dîke ji eku gotî harîkar in. Meselen hindek ez pê dihesêm pênc şeş kirê lolî yanî zixtê lê naket nabêjtê bide ve yanî teqdîra zirûfî diket. Ha. Wê biryarê heng dilxweş kirin ku. Xwedê pa erê wela pa hindî bû dikandarî çend sedê lê veket baş e. Yanî 25 sedê lê vekirî destxweşiyê lê dikeyn. Eke kir bo pênca hîç da heşt û çêtirî ji bît. Pa. Eger ez em bêjin dikandarekî dî jî werbigirim li vêre çawa nî baş e? Ser çawa bira bi xêr hatin selamet bin. Rewşa hingû çi tu e? Dikana te jî her wekî cîranê te ye bazar niye yan? Xwedê bi rastî rewşa bazarê am ya şer e. Ji nebûna mûçeyê bo tesîriyeke zûr e li ser bajarê me. Û em hez dikin ev kêşe bi kotayî bêtin. Wezheke baş bibîte ve û bazarê me bi cimûcûl bikevîte ve û tu bi xweşiyê dibînî bazarekê çûl e. Tesîriyeke zûr e li ser me keftî. Heta wî radeyê em ê dineşên mesrûfatê dixwe bînîne derê rojane. Baş e, xwedanê evê molê em bêjin daşkandin bûye kiriye we xwedan dikan û wê biryara min dilxweş kirîne yanî. Erê wela heta heta radeyekî baş e rastî xwedan milik tesîriyeke baş hebû li ser îcara. Heta sedê 25 daşkandinê xistiye ser dikana hemiya û korekê baş e rastî em hez dikeyn hemî xwedan milik çawa li vî bikin. Çunkî zirûfeke ev qeyrana bi serê me xira hatî. Heta radeyekî em bêjin gelek gelek baş e. Çunkî em jî dişên xwe pê vegirîne ve welew zirûfeke ne hindê baş e. Bes podê li ser me ji sivik kevîtin. Belê. Gelek xêr e. Ser çawa. Eger te ji werbigirim tu ji bo me de diyarkirin tu çendê dilxweşî ku 25 sedê daşkandina ser. Bawer bike tiştekî baş e yanî teqrîben 25 sedê bo me kiriye daşkandin yanî eveş bareke ku li me vekirî çunke tu rastiya halê me dibînî ev e halê me sekê teyr lêre niye yanî dilê me bi me soc gelek care tu rib'ê nafiroşî îca wekî gotî eveş bar barê me siviktir lê diketin çunke 25 sedê kiriye daşkandin yanî eveş piçek we lê diketê ku barê me siviktir bît û spasiya wî dikeyn. Yanî nehinartina mûçe ji layê Bexda ve karîgerî li ser şûla hingû kiriye? Teb'an karîgeriya kirî 85 sedê xir mûçexûr in li taybetî qezak rê qezaka kiçke dibîn axlebî hemî mûçexûr in yanî teb'an dê texsî ya xwe şûrê ketin dê şûrê sis ketin xir mûçexûr in. Her. Belê bînerên Paytext Mîdya wekî hûn bînin jî ku ji ber ew krîza darayî ya etnokeda û nehinartina mûçe ji layê Bexda ve temamî em bêjîn bazar bi giştî Herêma Kurdistan lê bi taybetî ew cihê nûke eslê ku li Akrê ye bi temamî îflîç kiriye û xwedan dikana jî dilxweşiya xwe derbirbiye ku xwedanê evê molê ye, xwedan milkê evê molê rabûye bi daşkandina 25 ji sedê ji kirêya dikanên xwe ji ber ku rewşa em bêjin darayî ya welatiyan ne di astekê baş de ye.